Temaşekerdoxê ma yê erjayê ekrananê Çarpel Medya ra dem baş şima re, şanê şima weş bo. Ez Enwer Yilmaz ez do her hewte roja îne saet 10 de vera şima de bibî û ma bi meymananê xo û babetanê xo yê cîya cîyayan de ma ekran ser o bî û ma sohbetê xo bikerê. Sek şima zî zonî zonê ma kirdkî zazakî weşanan de TVyan de zaf tay ca gêno. Semedê ku Çarpel Medya no îmkan dayo ziwanê ma, zonê ma kirdkî, zazakî, dimilkî, ma heme îdarekaranê Çarpel Medya re zaf zaf spas û teşekkür kenî. Ma vanî wa keyê înan awan bo û ma wazenî wa hîna zêde ca bidî zonê ma kirdkî, zazakî semedê ku zonê ma hem miyanê şarê ma de hêdî hêdî tay yeno qiseykerdiş û hem zî polîtîkayê asîmîlasyonî estî ki nê polîtîkayê asîmîlasyonî zonê ma her roj hêdî hêdî vera vera kişenê. Belê ma emşo dest pê bike programê ma yo yewin o Çarpel Medya de û emşo meymanê ma yê ku erciyaye esto. Meymanê ma Mamoste Silêman o. Ma tira von ti xêr amê mamoste programê ma. Reyna çima ser. Mamoste semedê ku emşo newe ma dest pê kerdi Çarpel Medya de ma dest bi programê vîr û vînayîş kerdi zonê xo de û semed no sebeb ra tu wazenî çiyêk vajî ma no qeyde dest pê biker. Verê vaja temaşekerdoğ ma ke ma temaşe kenî wext xo danı ma ez înan re zaf zaf spas kena. Semed ku şima zî programê Kirmanckî viraşto. Reşte jey program newe yo. Û şima zî newe dest pê weşanî kerdo. Ez şima rê serkewtiş wazena, ez şima pîroz kena. Ma zî teşekkür kenî semedo ku te emşo bî meymanê ma û emşo sohbetê ku hîra ma qasê nîm saet 40 deqa ma bikeri û programanê xo yê bînan de zî ma wazenî to tim û tim bivîni û fikranê to ra îstîfade bikeri. Mamoste ez wazena emşo ma yewîya Kurdan ser o qisê bike semedê ku programê ma ê destpêkê yo ma wazenî yewîya Kurdan, îtîfaqê Kurdan, tarîxê Kurdan de yewî ser o çi xebatî ameyî kerdiş û qey ma Kurdî ma hetê yewîtiya miyanê xo de ma serkewte nêbîyê. Yani halê ma bi rastî çar parçeyê Kurdistan de zaf baş nîyo. Her çendêk zî şarê ma her hetim mücadele keno hema zî ma nêresê azadiya xo, azadiya welatê xo, xebatî û mücadeleyê her het ra zî dewam kenî. Tabî dewletê serdest zî yîn zî vera ma mücadele kenî, wazenî ma mileta ma orte ra çîn bikerî weradî. Na xebata yîn bi serran û seserran û dewam kena. Ez wazena Bakurê Kurdistan de ma binêkê yewîtiya Kurdan ser o qisey bike mamoste. Bakurê Kurdistanî de sek ma zanê dewlete Tirkiye awan biya. Na dewlete zî ma pêro zanê înkarkerdişê mileta Kurd ser o ameya awankerdiş. Destpêk de îtiraz û ewilin yê ewilin serehewanayîşê Şêx Seîdî bi. Nika o wext tu wazenî binêk yo çend deqa mar behs o wext bikere û o wext ma Kurdî ma senî nêeşkî miyanê xo de yewîtiya xo rone û o serkewtiş hewanayîş ser bikewo. Kerem ke mamoste. Tabii mevzu mühim o fakat raşta jey yewîtiya Kurdan zî heta îro awan nêbiya. Raşta jey ena miyasila zî yani ma vajê yew miyasilaya mühim o. Yani partî Kurdan zaf î. Kurdistan çar parçeyê de ca gêno. Yani ene zesta ma ene zirin bizanî. Yani welatê ma çar parçey biyo. Yani lete lete kerdi. Yewna het re zî yani hakikaten zihniyetê ma sero yew tahribatu pîl kerd. Enka zav Kurdê ma hakikaten enka sistemê ê serdestan qebûl kenî. Hata ray danî bere, jin dima şon destek danî bere. Ê tabi raşte jey ma ana zî zanî yanî tay dewlemendî yanî zengînê Kurdan zî o tabi rol jînî zî muhîm o. Heta nî wazenê ke yanî Kurdî azad zî çunkî yew menfaatê jinî yê madî zî esto. Enka çi heyf ke tarîx ra heta eyro yanî Kurdî her wext raştê galê erîş ame yanî. Çunkî caw ke ma tede ciwîyenî hasas yew caw. Coğrafyayê ke mesela ma vajî stratejîk a, bêtarê kitayan de ca gêno. Mesela Empol Asya, ma vajî Rojhelatê de Asya, Empol Ewropa, cêr ra Afrika û yanî hewta heta ma vajî binê ardê ser adre zî yani heqeten dewlemend yew caw. Hem heta coğrafya ra hem heta tarîxê ra. Mamoste tu no zî yo dezavantajê ko seba ma. Ya seba ma avantaj ama yani tabi çimê heme kes yewte bo. Yani verî mesela zaf cengê ewte bî hema zî in cengê ewte bî xura hema zî rojhelat navîn miyanîn de hema zî herbî dewam kenî. Inka raşte jê Enka to basê Şêx Seîd zî kerd. Enka ma xo mîyan de heta eyro yew yewîyey ma nêviraşta. Şêx Seîd zî xora welat û welat ke waştinî ke mîyanê eşîretanê kurdan de yew yewîyey virazo. Heqeten şarê ay wextî Şêx Seîd ra zî hes kenî yanî Goşt verenay feqet rayne zî ewta de ma nişnî vajî we ser ko mîyanê kurdan de yew yeweyey viraşt. Mesela wexto ke hênî ma vajî çand cayî guritî tira dima epey yani qezay mazay guritî mesela hame hênî Amed gurit. Feqet gire zî tay aşîretanê ma mesela destek da dewlete. Yanî tu dî vanî ya kar mi dar dar ra nêbo dari tuç nêbena. Heta en nîzdî jey ay zabit Qasimî yanî her wext bîlgî dayên dewlet gam bi gam. Yani şima zan heta yani şikayet ke jey Kurdê Abdurrahman ser hêsî gurit. Fakat yona çîz est yani qederê Kurdan niyo. Yani Kurdî devamlı ko bindest bî, devamlı ena wa ko şêro her dem ena wa ko bindest bimanî, ena wa yew çî çino. Yani ma bi hêvî ke Kurdan miyan de yew yewiyey ko vazo ko bêrî heta yonana yani dewr bedilêno yani çer parçan zî ku heme çer parçan zî ku yew yewey zî bira yani bêro viraştiş bêro awankerdiş hêviya ma esta. Mamosta nika wexto ku ma behsê yewîya Kurdan û hereketê Kurdan kenî tabî demê Şêx Seîdî serhewaneyîşê Şêx Seîdî cayêko stratejîk gêno. Mesela to va o wext heta Diyarbekir yenî ma zanî o wext dara yenî yena girewtiş sey wîlayet yena walî tayînê dara yenî beno. Nika o wext yanî to gore kurdî çi bikerdêne eşkêne vernîya dewleta newe ya ke hetê Atatürkî ra ameye ronayîş Mustafa Kemalî ra bigêrewtêne? Mesela ça de to gore xeta ame kerdiş? Mesela hema zî vanê mesela tay qismî vanê hereket hereketêko millî ya, tay qismî zî vanê nê hereket hereketêka dînî ya, olî ya. Yanî to gore senî yo hereket bî îtirazê o wextê û serehewanayîşê ê wextê? Enka raşt ez ê yanî ma ana zanî ki yeno serehewanayîş wext xo ra vîyar dest pê kerd. Yani dewlete Pîran de yew provokasyon kerd. Yani di hebî mahkumê şonê Şêx Saîd het wêre wazenê jey ziyaret bikê. Ay wext tabii xebera qereqol zî bena. Yew peymen namê jey Mustafa û çend hebî cendirma gên şon van gerek şima inê mahkuman bidî ma. Tabii Şêx zî vano vano wexto ez ewta ra şêra dima xo rê bêrî jîn bigêrî şima seken bikî. Heta ez ewta ez teslîm şima nêkena. Ya ina zî beylo ke ya nêtî jîn xirab o. Nêtî jîn wazenê ke wêre yew pêrodayîş vejo. Zor rey wazenê dest ay mahkuman ser dima tabi wêra ma vajê yew ceng vejên yew pêrodayîş vejên dima zî tabi memleket ra vila beno. Sektonê va Hêni, Pîran, Erxenî, Maden, Gimgim, ma vajî Farqîn, Suerek, dima heta ma vajî Diyarbek, heta Diyarbek gîrey yani. Diyarbek gîrey feqet bandê Fransızan ti zanî ardim da dewlete wêra dê rêya ra kerd. Pey bedenre ora ra tabi epey tümen mümeni zî dewlet tam hêz xo ard ora pêsiyar kerd. O tay aşiretan zî yardım da dewlet ora tabi hereket zor jey şey. Enka raşta jey ma wexto vajî ay zî ma sebibînî mesela serkewtinî min ez zanî Yani hakikaten yew ordî ê Kurdan çini bi. Yani ay miletek mesela piting piting gortêna amey pêser bî yani zav jey zi belki tifing nêteqnaw. Yani zav perwerdeyiya ê leşkerî nêdîbî. Tabi te heta teknîk re zî tapay bî. Yewna het re tabi gambîn va ya yani Ay mesela Kasım'ı, Albay Kasım heta peynî bilgî danî dewleti. Ara tabi peynî peynî zî yani ay hereket ser nêkewt. Yani raşta jey tabi sebeb jey zaf eşkîna inka inê vaje. Tamam. Mamoste, o wext ra pey ma wazenî Bakurê Kurdistanî ser o qisey bikerê. Nika o wext tu zanî ke yani nêzdî se serr o ke Bakurê Kurdistanê de Kurdî bindest ê. Yani semedê ku na bindestîye ra bixelesî ma va tewir tewir mucadeleyî ameyî kerdiş. Yani her wext Yani merdim tabî mîyanê programêkî de nêeşkeno behsê her dem cîya cîya bikere. Yani her babet, her serehewanayîş û ma va têkoşînê her partî, grûb merdim cîya cîya eşkeno ser o qisey bikero. La ma wazenê ewro semedê ku destpêk û binêk eleqa biance yewîtîya kurdan ser. To gore Merdim yanî êro seviyeyeka ma amê serkewtişêko ma va yo zanayîş esto mezgê şarê de, şarê ma hema hetê ziwanê xo ra, hetê kamîya xo ra nêqedîyeyo la derbêka giran zî werda yanî Bakurê Kurdistanî de. To gore ma çi rayîr ser o bişîyêne ma eşkênê ma kurdî ma eşkênê netîceyêko daha rind bigêrin. Inke raşta jey ena miyasla tabi min çanday ser devam kena. Em 40-50 serre piya zî devam kerdinî. Tabi epey zî heqeten bedel diyaw. Epey însanî zehf bî. Raşta jey zî Eka Kurd bi xwe yani mesela aslında zav rahat şînî hal bikî. Yani çirî şînî mesela rahat hal bikî? Wexto ke zon di xwe de israr bikî. Her zar kure ben wa bibo. Nasnameyê xwe de israr bikî. Heta Ma vajî yew weçînayîş de zî komple mesela inê partîyan sîstemê o taraf win birrê yani. Feqet hema ma namey a merhela. Yanî tabî kurdî û vîyar amey epey heta zîhniyet rê zî tay çî degiş bî, yanî bediliyey. Feqet hema namey a seviya ke ma vanê. Inka mesela ma rahat rahat yanî çînî mesela Kurdîya xo red bikî yanî. Ez biva mesela ez biva ma vanî ya ma zon de wexto israr bikî, ma nasname de israr bikî yanî zaf çî zî hal benî. Mesela ez to rê yew çî vaja. Yew polîs yew roj ez nusk daya, ez nusk daya. Mi te ra va çî ser ti mi nusk danî, sebeb çi yo? Vindet. Enka mi va ini kulturê mi, goreyê ini kulturê mi, goreyê ini emrê mi û mi va gore rewşa mi, mi va mina to rê zirar yeno ti mi nusk danî, vindet çekî nêva. Yew kamera zî ma yani kamera zî ma antinî. Mi va ez ma to rê zî vana, kamera rê zî vana. Mi va semedo ke şima ma qebul nêkerdî, yani cor ra heta cêr, Yani Cumhurbaşkanı, Serekkomar bigire heta tu. Şima ma qebul nêkenê. Mi va ez yew sır şima rê yew ser Mi va tu tene rê nê. Mi va ez kamera rê vana. Mi va eke yani eger şima resmiyet de resmiyet de zon ma qebul bikenî şima nasnameyê ma qebul bikenî ena miyasa sere neway hal bî. Ama şima nêkenî. Yani şima nêkerd. Yani mi va inî tay serdestê ine dewlete mi va o tera rant wenî. Heta mi va şima polîs, şima asker, şima fakir makir, şima xo rê ameyê o tera. Şima nêzanî, nêzanî. Inî şon mesela koyan de bizi enî zî herb kenî, inî fakir fukara yani şima va inî şima van terorîst merorîst enî zengê uçu. Mi va şima madem o te samiyet est, eger dewlet samiyet se, mi va wa hem zonê ma, em nasnameyê ma wa qanun qebul bikî tamam mesele hal bena sona. Ama demê hesabı jî nîno. Mi va tayyip ma qebul kenî, çî ma qebul ya mi va şima Kurdî qal kenî, mi va Kurdî qalkerdiş bes nîyo. Nika mi va qanun de anayasa cay nameyê Kurdan vêreno. Kurdî estî nasnameyê cî çinî. Mi va heta wekîlê ma parlamento de qal kenî vanî yew mesela zonê xo nîno famkerdiş qal. Yani mi va ke yani wa ben mi va mesela ez Kurd a. Ti ti mi qebul nêkenî yani ez tu Kurd bene çi ti van îllehîm yani ez tu Kurd olarak qebul nêkena. Ti qırık ra cor vanî qanun çin o kî çin o. Yani wana wa ti sohbet ya mi va heta mi va şona şima xo seken bikî. Emre ca verda ez ameye yani. Tam mesela hakikaten zihniyeti zînê ke zor bediliyeno. Bu insanlar ser ro ena wa devam keno yani. Fakat mecbur zî ene dünyada, ene dünyada eno mesela eno teknoloji, eno televizyon, eno medya wexto bibise mecburen yani tanşî de gitsin. Mamoste sek to va tabi yani nêzdîbiyayişê dewlete o zî perçeyêk û mesele yo yani tenya yewitiya Kurdan nê dewlet zî ma zanê ke proje mantıqê dewlete tim wina yo. Yani şarêko çendêk parçekerde yo yan zî ti şarêk çiqas parçe bikerî ti hende rehet ti eşkenî ê şarî ti îdare bikerî, ti ray berî û ti emelonê xo ti biyarî ca. Yani dewlet tabî ena polîtîka kena. La esas de ez wazena yani mesela partî estî. Mesela qismê Kurdê ma partiyan serê xora çî esasî seserra ma va 20 de partî vejiyeyî orte. Partiyan ra ver zanê ki eşîrî bî. Yani ma sey eşîrî bî. Eşîra en pîli ma îdare kerdên, herem îdare kerdên yan zî mektî bîyî. Dima partî vejiyê orte û nika zî nê karî partiyan ser o benî. Yani her çar parçeyê Kurdistanî partiyan ser o benî. Verî to gore yani têhet ameyîşê. Eşîran asan bi yan zî ê partiyan hîn asan o? Seba yewîya kurdan. Enka tabi verê yani piyameyişê eşîran hina asan bi. Hina zî onana fam kenî. Yani ina vajênê dekê dulab zaf çinî bi. Ma vajê istihbaratê in dewletan ina wa zaf çinî bi. Yani en maşînî en kêm maşînî vajî yani destê zin zaf eşîran yan çinî bi. Yani eşîran xo zaf qebul nêkenî. Fakat eyro awa niyo. Eyro mesela ma vajê eyro dewleta Türkiye mesela Suriye ra bigire heta Başûr, heta Rojhelat her ca de mesela mordem jinê girît kay keno. Yani heta çi dest re yeno keno. Yani maddi manevi. Yani eka ma Başûr honên yani Türkiye wêre çi karî yani ma Suriye honên mesela çi karî wêre Tu ne mesav hal bik, tu ma zon ma kabul ke, tu veng ra tu mesela gala oro ken, rozawan ken, tu gala bakir ken, yani tu ota in çonday ser in 50 ser tu ser ken, yani ena wa ena mantık hakikaten iflas kerduz yani. Yani ena devleti bu hikaye jaw newe çino. Ma wazeni hakikaten ma destê aşî pîza sazî ma gerkên ma zon ma kabul bike, nasname ma kabul bike, ma xur piya sey bireyan bicûyî. Ama van ney yani. Ey rûzena wa beno yani tu ney heta ken ney. Ha mesela partî ma zî estî. To bahsê 20 partiyan kerd. Tamam wa ê zî bêrî têhet. Yani tan çiyan ser kişi niyo mutabakat var. Ben ki yani ma vajî çepê belki mesela parti ma vajî rast yani sormadan ya Türkiye. Yani fikir için çi bin vabib ama tay noktayan kişini pêbî. Mesela tay noktaya evveli kiyo zon ma nasname ma. Yani dünyada her cade her milleta ina noktada mesela mutabakat viraştı. Yani hatta siyasi re, hatta kültür re, hatta ekonomi, hatta leşkeri rezi, hatta leşkeri rezi keşteni tebiki yani. Yani çiyo ki keser pênik çino. Ha, çi estu mesela ay ke ina nokta bu. Mesela ne mavaji tifaq miyan ca nigiru, vajı ne ez kabul nêkena. Ortada ya menfaati jey estu, ya zî sewne devleti jey gên şuğulnenî, menfaati ê maddi estu, ê koltuk estu. Yani mesela ê neteweyî niye, yani mayona nêqapên. En tarafê, en sağ tarafê kam ki vajo ez yewiya Kurdan nêwazona hakikaten mayeni nişni vajo ulay inu merdim Kurd. Yani eğer tu Kurd ise vatış de yani ez takip kena mesela Partiye Kurdan ki mava Başûrê Kurdistan de faaliyet kenî. Tabi binêna belkî ma Rojava ser û zî binêk ma qisê bike semedo ku uca de mava yewîtiyêk ameyî ronayîş. Partiyê Kurdî, çend partiyê Kurdî ki mava heta êro niyameyî têhet. Mava vera yey bînan de siyaset kerdêne. Ê partî bi miyancîtiya Amerîka de ameyî têhet. Ma gamêka muhîm a, ma Kurdî pêro ma pîroz kenî. Ma bêre aya ser û zî la tiya de Bakurê Kurdistanê de mesela tim yewiya netewî îtifaq ser heta konferansê netewî ser demêk xebatî estibî. Hema zî a mesele ha orte de. Û tiya de ma vonî ya ma goçînî verî ma bidi xurim. Mesela devlet, politikayê devlet tabi mühîm. Siyasetî mühîm. La ma no het ma çendek samîmî. Partiyê ma Kurdan heme zî yani yewtiya Kurd wazenî. La sanki tiya de nêzdîbiyayîşê partiyan de çiyêk diqqatê me esto anceno. Nika ma binê eşkera zî ma qisê bike. Partiya pîle, partiya ki ma va. Miyanê şar de binêk destek û en pîl gêna Partiya HDP ya. Û meclîs zî îro ca gêna şiya Enqere zî û tiya de tezatiyêk esta partiyê bînê ke Bakurê Kurdistan de fealiyet kenê binêk HDP ra vanê ena meseleyê Tirkiya yanî ma xo bide Tirkiya ma Tirkiya demokrasî biyar Tirkiya ena ra binêk eciz ê. HDP zî vana ma Tirkiya zî lazim o ma azad bikere. To gore ez çi ra dest pê bikerî? Yanî şarê Tirkîya hadre yo demokratîkbîyayîşê Tirkîya bi destê kurdan mumkun o? Eka mesela kurdan ma vajê gireya kor a. Enka yew dezavantaj ma esto. Ma vera tarîx ra heta eyro raştê êrîşê amey. Eyro zî yanî kurdî xusîyar vajî ma çi zî xusîyar yanî kurdî yewîya xo zî virazî vajî ma Ankara pey ma ota yew welato de azad yew dewlet ma wazenî. Belê. Heqeten in şartan zî in şartan ene dinya de zî yanî ena wa yew taleb zî yanî ena rahat rahat asan asan nîno ca. Girana yew bedelo pîl belkî yew qirım ra vêr, belkî katliaman ra vêr, belkî kokijinî zewan yani çünkü heqeten ma in dewletan zî ma weş serefnenî. Inka a tena nîya ma mesela dinya tena ma vajenê Tirkiya, Iraq, Suriye, İran yani dewleta inan tena nê. Heta ena nokta de bütün dünya ma vajê miyan xo de yew mutabakat viraşt. Çünkü in sîndor in dewletan tena xêz nêkerdi. Yani ê zî wa yew bediliyayîş nêwazenê, yew sîndor nêwazenê yew sîndor bibedilo. Ha yani mesela aslında gerek ke hani çî gore, şartan gore, dewrî gore Bê statu to temam nekerdi qusur meunce. Yani bê statu ma va mumkun o tu çiyêk bikerî. Mesela partiyêk mesela ma vînenî ki qayuman tayin kenî nê. Yani dewlet ma va cayêk de tu çiyêk qezanç kenî weçînayîş kena qayum tayin kena dest to ra gêna. Yani çiyo ku tu pê mücadele kenî tu gonî rişnenî tu yenî cayêki la dest nana sar. Vana ez qabul nêkena ez betal kena gêna. Yani to gore heto ma va statuyêka siyasi yani namê ci ferq nêkeno. Heta statuyêk nêbo ma va hetê xo îdarekerdişî de yani mumkun o ena meseleyê ma û Bakurê Kurdistan de ma û Tirkan safî bibo. Yani mesela xo ra yani mesela statüye yani statüyê Kurdan gerek bibo. Ya eno sınıva beno yani tabi ena raşta jey ma va verî Kurdî gerek miyan xo de yew yeweyî virazî. Dima zî yani ini partî tena nê şare pêersenî şima çi wazenî? Hatta yani tu mi vajî mesela ki referandum gerek virazî. Mesela ama ê referandum zi qabul nêkenî. Raşta jey Başûr de mesela yew referandum de ma viyardi. Yani çar dewletan hatta dünya sonra dewletan zî mesela referandum zî heqêk o yani ma va nê meseleyan de şî referandum. Yew heqo evrensel o. Ena nokta çi çin problem çin o. Ama tabi hem in dewlet hem zî mi gam bînî vajî şart dünya zî orta de. Hatta yani yewiye milletan zî wazanê ku statükona wa devam biko. Yani nêwazenê ki yani Kurdî azadî orta de işte yew dewleta nawa yan zî sîndorê bibedelî milletan zî nêwazena, Avrupa zî nêwazena, Amerika zî nêwazena. Buranın dewletê ki yani Kurdî çar parça ken dewlet zî nêwazenê. Fakat çünkü ez vana hakikaten Kurdî gerek wêrî yew statüyê bî. Yani bir statü nêbeno. Bir statü nêbeno. Fakat ena miyasına zî mi gam bîn va ya wexto Kurdî ena wa ciya ciya vindir yew. Jin nigêno dîqat. Verî gerek xo mîyan de yew yewey virazî. Wexto yewey viraşt hem Tirkîya de hem dewletan bînan de hem zî dinya de girênî dîqat. Yanî yewey xo mîyan tene zî viraştiş bes nîyo. Tabî çer parçan de zî wexto ke tena wa yewey viraşt verî quwetî benî heme awa ra şaranê Rojhelatê Mîyanênî, tirkan, ereban, farisan ay şaran bînan yanî tesîr de vêrdenî. Yanî nêwazî yanî îradeyê kurdan qebul kenî. Ama eyro kurdî parçe parçe, lete lete her kes baxçeyê xo de siyaset keno. Cidî yew yewê hema nêvirazîyaya. Ina noxta de tabî in çer dewletî zî ina wara îstîfade kenî, ewta de gal kenî, êrîş kenî, ma vajî Rojawa de kenî, Başûr de kenî, yanî giran ustora xo kay danî. Yanî ma vajî mesela ê van terorîst, yew terorîst çi terorîst? Pekî Başûr de wexto ke ênê referandum kenê cêrê cay terorîzmî de. Yanî vanî terorîst terorîst. Yanî cay wêre qebul kiya? Nêkiya. O terez bîle yanî o terez zî gerek kenî kurdî ina miyasla fam bikî ke bî yewîyey zıqıte ser nêkoyî. Verî gerek yewîye xo virazî dima zî Dima her îmkan, her îmkan, medya ra bigirê, rojname ra bigirê, siyaseten bigirê, dîplomasî ra bigirê, dinya de hem zerreyê dewletan de hem dinya de dîplomasî. Mamoste ez bawer kena vengê to problem esto. Yani gerek. Mümkün ki yani. Mamoste vengê to de problem esto. Ez mabênêk bidî. Bire aynı çiya. Ma vengê to weş nêgênî. Enka devam keno. Mamoste tamam te eşken devam bike. Cayê ku tu mendî. Mamoste no nabên de ez wazena mesela dewleta Tirkîya miyanê nê dewletan de dewleta en xidar a. Mesela senî xidar a? Ma va dewletê bînî ma va Îran, Sûrîye de xora qismêk yo statuyêk virazîyawa. Tabî dewleta Tirkîya hêrişê uca zî kena. Mesela gorê dewletanê bînan dewleta Tirkîya her çar parçeyan de nêwazena kurdî wayîrê statuyêk bî û destê xo kena derg yanî heta parçeyanê bînan zî Çi destê ya ra yeno kena û çi hêrîş beno çi dîplomasî bena. To gore mîyanê nê dewletanê serdestan de yanî dewletê ke ma va Kurdistan bîyo parçe mîyan de bîyo parekerdiş çira en zêde tewr zêde dewlete Tirkîya tersena? Ben karar sözü devlete Türkiye yani eno ahlak xo eno politikaya xo sultanana heta eyro devam kena. Yani xora politikaya ê sultanan zî yani gal ser êrîş ser bi yani ganimet ser bi. Tabi ena dewlet zi aye dewlet yani ma vajî rijnayîşê dewleta Osmanîyan ser o awan bî. Heqeten yani çiyo ku ma vanî heqeten qebul nêkenî yani. Enka yew yew dewleta ke ma zon ma qebul kerd ama resmiyet de qebul nêkerd. Yani qanun de ma çinî. Yani 20 milyon ota yew millet esta ama ez qebul nêkerda. Wext wext mesela tay gamê visti. Mesela yew ma vajî prosesê ê çareserî bi. Tay zaman mesela diyalog viraştî, şeyiş ameyiş bi. Şî Îmralê, heyet şî hamey. Heta des madeyan ser o pê kerd, yew deklarasyon. A dol, Saraya Dolmabahçe de deklare kerdê. Fakat bandê ona ki menfaat jin te çino, menfaat ê siyasi maddi çino. Yani paşkil day piro, rujna yani. Yani tu diyo politika jin est vani eyro eyro sıva sıva yani awa yew politika ramen fakat hakikaten zav sık, zav erjan yew politika ramen. Yani mı kam biniz va eno hini hikaye cin newe çino. Inka ez televizyonan jin temaşa kena ez ay yani siyasetçiyan jini ay ki her roj vejin televizyon temaşa kena hakikaten yew çiw newe çino. Yew çiw insani çino. Yew çiw ku vaji ma ser pê kenu çino. Hakikaten yani fek dijina Kıştış, kıştış, merdiş, kıştış, merdiş. Kıştış merdiş. Peki yani kıştış merdiş rezin gure hal nêbenî yani bini kabul ya eka ma ana ama şini vaj. Mesela parlamento da hani vani ma yani terörist esti terör est ma diyor kana mesela halk nekeni. Ey tamam nizam vin vaya. Inka yani parlamenter ma esti. Yani zafane şima desta yew rojên zor ma bî parlamento kabul bikî vaj nasname Kurdan ma kabul kenî ma hak hukuk Kurdan kabul kenî ma Ankara pey in haqa ma danî Kurdan ma xwe sey biraya ma pê bikî aya zî mesela kabul neken mesela ew ta tan şaredar ma bî mesela gurtî gure ra vîstî deke zirre verî zî mesela kayyumî tayin kerdî eno weçinayîşê 31 Adar dima zî enî zî mesela. Göre ra gurtî. Yani zamana têvernay inka yani no gasbî iradeyo hema millet kabul nêkerda. Inka ta amey tu dest yana pek tu ver dest yana tu seke tena dizdey tena belediye bin deyn re kerdi. Bunu televizyon yani ka mesela Diyarbakır anzar şesey kilogram kadayıf yerdi. Peki ne kadayıf kamu yeriz? Kuraşi. Diyarbakır mesela bin deyn re kerdi. Ma vaji Mardin yew katırlı bin deyn re kerdi. Mesela Batman yew katırlı işte şesey trilyon bin deyn re kerdi. Yani kaza kaza çi mesela vilayet vilayet maşi tek tek deyn jin vaji. Seke peki dıma weçinayış bi tabi. Cay serkoti. Ne? Peki şima eyru grana mesela desna eni şaradaranya masya yani belediye masya. Peki sevanu sıva eğer gayret kurdan bubse eğer sera şeş davse enara sera gerek heştay biri. Olay danis. Zaz başa. Tiya de problem çi hêdî hêdî mesela sistem ku Serekkomar Erdoğan nayoro yani çiyanê heremî sistemê ku otoriter o. Mesela no sistem yî miyanê xwe de mesela hêdî hêdî mava partiya Serekkomarî esta û partiya ke boça ey gurêta partiya MHP esta Bahçeli esto. û CHP esta yani nê miyanê xwe de pê kenî yani ge mava vera yey bînan de benê muhalefet ge benê heval falan. Yani wext mesele bena meseleyka netewî meseleya netewî mava pawtişê gorê înan mabên tırnaqtı welatê xwe ziwan menfaatê dewleti benî yew. La ma qey nişkenî bibi yew. Yani çiyo ke ez qest kena miyanê Kurdan de tenya partî Kurdan nê yani êkî Bakurê Kurdistan de fealiyet kenî nê. Kurdekî miyanê AK Parti de Kurdekî miyanê nika hêdî hêdî verê xwe danê partiya bîn partiya deva yani nê Kurdî to gore mümkün bêrê têhet mava bi vengek siyasetek vera nê sistemê otoriter de tekoşîn bidî. Inka raşta jey mi gam bîn vaya, mi va tayn kurdî ma tena seba menfaatê xo. Çunkî mesela în partî ki to bas kiya, în partî têde yanî Türkiye de rantı siyasi ser o rantı ekonomi ser o politika kenî. Dinya de zaf qıymet jin nêmend, yani dünya ra zî izole bî. Çünkü dünya hînî zana yani çî çikarê. Yew qedr qıymet jin çin o yani. Yew ma çünkü takip kenî medya, yani tabi di rey kenî, ray işte Amerika reydi, ray Rusya reydi, ray Almanya reydi dan gênî, yewê Avrupa reydi dan gênî. Yani yewna çîz esto ama wexto dan gênî bi tamam Kurdan ser dan gênî. Yani semedo ku Kurd wêr yew çadir nêbi dan gênî. Wêr yew iradî nêbi dan gênî. Hakikaten ina zor ma şon. Ya bê ma xo yok da pê biki ke çî ser şun mana vazdenê na vazdenê. Yani ma Kurdi ma pîzaw savî ra vanê ma pê biki ama gerek ki ma wêr statüy bolay ma Ankara pê zî yani ma nêwazenê ki yani torî koleyê bi. Yew yew rênî koleyê nêkeno. Ha. Ey mesela Kurdi gerek ina rind bizanî. Yani çünkü eke ma raşt vajî Türkiye Kurdi wêrî statüy bibînî. Eno herb şimdi eno çoras manda ser eno herb beno. Eger hani kinar madî de ma bifikirî. Yani belki eyro eno Kurdistan bini cennet. Bini cennet. Yani te ameyoğu ey gadano xo te düşmüş nêbenî, ameyoğu welat düşmüş nêbenî. Yani çand kuruşi belki wera ya ihale gêno ya ma vajî bi rojane yan zî bi demkî seba yew menfaatî hem welato roşeno hem netewo roşeno. Hakikaten kam partî ca gêno. Dewa Gelecek Partisi, ay AK Parti tê yew yani sektör nêba. Yani yarxijin çun waqt mesela Kurd bu tê yew wa fikirîn. Ara yani Kurdî ma o tereşînî vajî yani yew veyndayîş o. Wa Kurdî henî bîrî yewna het ha zengîn ha fakir heme partî miyan xo de yew mutabakat virez. Ma nêvanî ley ma herb bikî, ma yewna bikişî, ma yewna qir ney. Tena miyan xo de yew diyalog, en devletan de yew diyalog ama yani tabi hani wexto ma piyê kerd in devletan rê gerek ma yer yew statü biz ma eni Ankara pey ma nêvanî ma wala ena wa devam biko. Raşt ze ena waz nêbeno yani şartan dünya de ena waz nêbeno. Çünkü yani Kurd hêni ena ez kabul nêkenî. Bele. Mamosta wextê ma qediya yo çend persê min bînî estî. Muwaştêne ez înan zî to re bipersî, Rojava bibû. Rojava ser û ma waştêne sey numîne, ma va partiyê PYD, fraksiyonê bînî, NKS senî ki uca ameyî têhet bi serekiya General Mazlum Ebdî de, bi miyançitiya Amerîka de, sey yew model, çünkü na yewitî lazımtiya ya yewitî hem Bakurê Kurdistanî de hem Başûr de hem Rojava de estbi. Hema zî esto, hema zî meseleyê ma, meseleya yewitiya ma safî nêbiya û dewletî zî, dewletê ki ma va wazenê ma çîn bikerê, siyasetê înan, helwest înan, teşebbüs înan bi eynî qeyde dewam kenê û heta ki wîna bo ma zî ma nê meseleyan ser o ma derga derg qisey bikere. Mamoste sey vateyo peyîn tu wazenî çi wazî, çi vajî ma qefilnenê temaşekerdoxan xo ra xatir wazenî. Enke yew qal esto, va, ez nêvana derdim vano, tabii vatiş zaf vatiş nêqedêni zî. Ez wazena ke, yani o terezbên de, temaşekerdoğan wazana semedo ku keye de ma temaşe kerdi, ma misafir kerdi, ma meyman kerdi. Ez înan zaf zaf spas kena û şima rê zî spas kena, şima rê serkewtiş wazena. Enka ra pey ma ku bêrî yewnan het, ma ku bêrî xo yewnan vajî. Vatiş herhalde lüzum keno çünkü ez tahmin kena medya yani hêzê medya zaf o, medya zî wesayê xo rind dano. Ma to teşekkür kenî mamoste. Temaşekerdoxê Çarpel Medya ma emşo programê xo yo ewilin ma kerde ma qedîna seke mi va Çarpel Medya de no hewte emşo ma dest ci kerd ke ma programê xo yo ewilin ma viraşti. Meymon ma mamoste Silêman, nuştox mamoste Silêman bi. Semedê ku programê ma yo yewin bi ma waşt binêk Sek mamosteyî zî va, birîna xo ra, dejê xo ra ma, derdê xo ra ma binêk qisey bikere û derd, dej û birîna ma ya en pîle, tewr pîle yewîtîya mîyanê kurdan, yanî yewîtîya mîyanê kurdî, problemê esasî mîyanê kurdan de. Ek na yewîtî nêbû, hetê sîyaset de, hetê mucadeleyê kurdan de Netîceyê ku rind nêro girewtişi ne zonê ma xelisêno, ne edebîyatê ma aver şêno, ne kamîya ma manena. Ma nika şima ra xatir wazenî, sek mi va her hewte roja îne, şewa îne ma saeta xo de ma verê şima de benê. Heta o wext xêr û weşî mîyan de bimanêne xatirê şima.